Navenda Rûya li bajarê Hesekê xulek şêwekariyê ji bo zarokan li dar dixe. Di berdewamiya du mehan de hêjmarek zarok di vê xulê de perwerde dibin li ser bingehiya şêwekariyê. Me evaya vekir ji bo ê mewhîba wî nî resim hebe. Yanî vê mewhîbê berfire bike bi pêş kev pê û wextê feraxa xwe de wextê feraxa xwe de û wek vê ev resim hebe mewhîbayî tê de hebe xurt bibe tê de. Ji ber wilo me evaya vekir yanî. Û emrê zarokan û bi ji 5 salî heya 10 salî. Di resim de resim yanî yek xweş û biebirîn ser tişkî kêfa wî jêr were xweş e û ev a dewrayê bi mehek ji mehekê heya du meha ye em karin yanî bin zarokê. Her wiha zarok kêfxweş in ku dema valabûna xwe biqedînin bi xulên wisa. Navê Faiz Ezîz e. Zatim vir kêfa min gelekî ji resim tê. Zatim vir bo gelekî ji xwe bielimêm resim. Her wiha zarok bi pêwîstiya xulên wisa ye ku valabûna xwe bi kêfxweşî derbas ke. Dara Ebdo, Hesekê.